Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn, temaşevan û guhdarên Bûyer FM, silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Car dî xelekek dî ji çirûskên bernameyê we çirûskên rojiyê em bi we re ne serweşana zindî bes mubaşir ê bixwazê têkiliyê me re bikê pirsin wî hebin ji me re di riya komentekê re di riya te'lîqekê re bişênê em ê bersivayî bidin înşeallahu teala. Ê bixwazê di riya WhatsAppê re jî li ser nimra 093 82 80 81 4 pirsa xwe rê bike înşeallah em ê bersivayî bidin. Aniha beriya em derbasî xelekek nû bibin. Dîsa ji fiqha siyam îro em ê ser mufatirata bişexilin lê belê berî em derbas bibin navberekî kurt ez ê lo vegerim. Temaşevan û guhdarên Bûyer FM hûn dîsa bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we, taata we tev de qebûl bike înşeallahu Teala. Xwedê Teala rojên xweş li pêş şanî me bike û me ji va tengayiya û ji vê xelayê timamî me derxê înşeallahu Teala. Îro xeleka me ye îro ser mufettirata ye. Ew tiştê ku Însan yanî rojiya wî pê dişkihê. Lê belê beriya em derbasî mufetirata bibin, em dixwazin erkanê rojiyê çi ne? Erkanê rojiyê du tişt in. Yek jê niyet û yek jê el-îmsak yanî Tu bo wextê fecrê tê men'a xwe ji va tiştan bikî. Tiştin hene girêdayî ne bi niyetê ve. Taban bê niyet îbadet çênabê. Pêxember dibêje aleyhî selat we selam di hedîsa pîroz de hûn gelek hûn gelek ji we zanin wê hedîsê dibêje innemel a'malu binniyat we innema likulli imri'in ma newa. Her emelek girêdayî ye bi niyeta xwe ve. Îbadet bê çi bê her tiştek gorî niyeta xwe. Vêce rojî jî remezan rojiya remezanê niyet jê re divê. Tiştin girêdayî bi bi niyetê ve hene, yek jê mesela tebyîtê. Tebyît çi ye? Ino divê her şev ew bi şev beriya bikeve wextê fecrê de divê niyeta xwe lê anîbê. Însanek niyeta xwe li rojiyê neanî heta melayê fecrê azan da got Allahu Ekber û niyet lê neaniye û ket kete rojê de kete rojiyê de ew roj lê çû yanî ew roj wê sukrayî de bû qeza wê piştre wê ji xwe wê rojê jî wê bigirê bes bi îtîbar niyeta wî nebû Wê rojekê piştre wê qeza bikê. Fe ya ewil ino her şev Çi wextê şevê hate bîra te, bê min niyet e siba ez bi rojî bim. Welew tu dilê xwe de jî bêjê, tu bi zimanê xwe nebêjê çê dibê. Ya dî jî mesele te'yînê. Te'yîn divê tu bi'eynênê meha Remezanê. A niha ya ewil me got me got tebît divê beriya fecrê tu bêjê te niyet ki te niyet anîbê. Ferz û sunnet ne wek hevdû ne. Ana wextê rojiya sunnet bê Pêxember aleyhî selat weselam carna ji camiyê divegeraha ji mizgeftê dihat digot ma xwarin li malê heye wextê gotimanê de nîne digot îzen neweytu en Asûm. Min yeta ez bi rojî bim. Ev wextê ku sunnet bê çê dibê. Emma ferz na, divê beriya fecrê bê. Divê te niyet anîbê û beriya tu bikevê wextê fecrê de. Ya duwa me got te'yîn divê tu bi nav bikê ino meha remezanê. Yanî ewê dî tu bi nav nekê jî meselen heyva şewalê ye wele şe'ban e wele zîlhîcca ye ev wextê sunnet bin te'yîn ne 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 dirûrî ye ne ferz e. Ema ferz rojiya remezanê divê tu bi'eynênê tu bi nav bikê yanî tu bêjê meha remezanê. Ya sisiya girêdayî tiştê girêdayî bi niyetê ve tikrar. Ino çawa her şev. Ne wela yek serê Remezanê bêjê min niyete ez vê meha Remezanê tevî bi rojî bim. Çê nabê. Taban divê niyet hebe destpêka meha Remezanê ino rojiya xwe mehê sax bigirê lê belê divê her şev jî niyeteke nû lê bênê ino siba Bi rojî me rojiya meha Remezanê. Ji ber çi? Ji ber ku wextê ku tu rojekî bifitirê di Remezanê de, tu nayê mehê hemikî qeza nakî, tê wê rojê tenê qeza bikî. Femanatu her rojek îbadetekî musteqil e, îbadetekî bi xwe ye, bi ser xwe ye. Evna tiştê ku girêdayî ne bi niyeta rojiyê ve. Ema mufettiratê wê ne, imsak anil mufettirat, taban ew mufettirat çi ne? Mufettirat xwarin û av. Ev yek ya ewil xwarin û av, el ekl we şurb. Taban wextê ku bi hemd û meqsûd xwe bixwe yan vexwe. Ema wextê ku Yanî bêhemdî wî ya xwe ji bîr kiriye, xwar yan vexwar xem nakê. Yanî gelek dipirsin wela bi xeletî me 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 xwar yan me bi xeletî me qedahek av vexwar. Xem nakê. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Men ekele ew şeribe nasiyen felyutimme sewmehu Feinnema at'amehu Allahu ve seqah ew di rîwayetekê de feinnehu rizqun qed saqahu Allahu îleyhî. Wextê ku yekî xwe ji bîr kir û xwar yan vexwar bere rojiya xwe timam bikê, ew Xwedê Teala rizqeke jê re şiyand. Û Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, Rufi'a an ummetî el-xeta'u wen-nisyanu we mestukrihu aleyhî. Ser ummetê rabûye sê tişt. Ya ewil xeta, tiştê bi xeletî bê, bê hemd bê. Ya diduwa en-nisyan, xwe ji bîr bike. Ya sisiya tiştê ku mestukrihu aleyhî yanî icbar bû, xesb, xesb lê bû heta ku ew kar yan ew tişt kir. Delîl teban Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam di hedîsê de gotiye men nesiye ve huwe saimun fe ekele ew şeribe felyutimme sewmehu fe innema at'amehu Allahu ve seqah. Îden ya diduwa ji mufettiratê rojiyê tiştek bigihê hinavê însan, el cewf. Fe hinek dibêjin dibê el cewf ew e dîmaxa û hineka gotiye ne made ya paya tiştê ku paya dibê madê. Taban meqsûd dibê wusûlu eynin îlel cewf ew tiştê ku tê dîtin bi çav. Yanî meselen tozek bê wala duxanek bê dûk bê evna ne ema ew tiştê ku werê dîtin bi çav ji gotiye ku di menfez menfez meftûh re derbasî cewfê însan bibe ew ji rojî dikeve. Ew tişt çi ne? Teban guh menfez meftûh e. Bêhvil menfez meftûh e, dev menfezek meftûh e û dubur ew jî menfez meftûh e. Fe ulemayê me dibêjin li cem Şafiîye qetra qetra guh dibê qetra guh tifitire dê. Çima nê? Teban Qewlên dî hene mezahibna gotiye nafitirênê lê li cem me şafiî ye, bi îtîbar mezhebê mentiqê bi şekil am şafiî ne, guh û qirik û bêhvil ev peve girêdayî ne. Ev wek qenatekê vekiriye di neqebîna wana de guh û bêhvil diçine ser qirikê. Fewxtê diçe ser qirikê wê çê xwarê jî. Fe gotiye Yanî ku dikaribê ne darûret bê di bi roj qetra guh îstîmal neke mero tirsihê ku paya bê qirikê ji ber ku guh ser qirikê vekiriye ew qenat nefîr ustaş jêr dibêjin derbas dibê ew qetra bê made bê çi bê zeyt bê paya dibê febitalî wê wîna ji rojî bêxê. Ya dî qetra çav. Qetra çav nafitirêne ji ber ku ti menfezê vekirî nînin bigihê qirikê. Ew derzî derzî bi şekil am derzî nafitirênin sewaen adalî bin wele werîdî bin wele cildî bê a wek ê şekir ewna ev timam nafitirêne Illa new'ek tenê ji derziya difetirênê ew new derziyê muxezzî. Weke em bêjin sîrom. Wextê ku ew sîrom dikeve cihê xwarin û avê de ew difetirênê wekî dî derzî bi enwa'ê wana ê werîdî bin yanî dirara yan ya adalî bê ev timam nafitirênin. Huqna şercî ya ewna difitirênê ji ber ku dibêjin menfez meftûh e. Evna heme jî bi şertê ku yanî bi qesd yanî bi emed va tişta bikê ev difitirênê. Ema wextê bêhemd bê yan xwe ji bîr kir ewna weke mesela xwarinê û avê qiyasen ser wana ne nafitirênê. Hinek dibêjin pirs dikin, dibêjin em wextê ku em destmêj digirin em avê li devê xwe diwerdin yan li bêvila xwe. Yanî dibêjin el-madmada wel-istinşaq. Ew naxem nake taban sunet sê car in. Di hidûdê sê cara de. Heta ku tiştek çû xwarê jî yanî derbasbûyî ya. Ew na tesîrê rojiyê nake. Di hidûdê sê cara de. Ji ber ku sê car sunnet in. Emma wele zêde kir, kire şeş car û heft car û deh car yanî avê li devê xwe diwerdê û carekê ji wa cara av derbas bû li vê dê fitirî we bi talî rojek qeza wê wê piştî remezanê wê qeza xwe bikî. Hinek hene bêjin wela ew xwarin dimênê ber dinanê me de yanî belkî meselen ezana fecrê çêbû me em nelehqîn dinanê xwe bişon ew devê xwe paqij kin fe hinek xwarin mabû ber zimanê me de ew ber dinanê me de. Ev wextê dibê weke dibê tiştekî yesîr bê tiştekî biçûçik bê teban wextê ku pê bihsihê wê bavêjî. Emma wextê ku tişkî biçûçik bê derbas bû, bê hemd bû xem nake. Emma ku mezin bê nawila difitirêne ew jî divê rojekî qeza bike. Ji mufetirata jî ew vereşandin, el-qey, ew muracaa. Wextê însan xwe vereşand bi hemdê xwe yanî teliya xwe kir qirka xwe de û wî xwe vereşand yanî ne bêhemdî ye ev li vir rojiya wî nadişkehê we bi talî divê rojekê qeza bikî. Emma dilî xeleha û bêhemdî wî na vereşandina wî hat heşey kerema we ew na wextê bêhemd bê rojiya wî bi serê xwe ye û ti rojiya wî naşikehê. Delîl jî Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Men zera'ehu qey'un ve huwe saim feleyse aleyhî qeda we in isteqae felyeqdî. Yanî wextê ku vereşandina wî ne bêhemdî wî hat, qeza ser nîne lê wextê ew xwe vereşênê wê wê qeza bike. Ya dî jî dibêje wextê zilam herê cem pîreka xwe di meha Remezanê de ew na jî ji rojî rojiya wî na dişkehê teban wextê şehwa şehwa xwe vala bikê li vir rojiya wî dişkehê û hukmê wî na giran e jî. Yanî ne wek ê xwarinê bixwe yan avê bixwe yan ê xwe vereşand yan hukmê wî na ne rojekî tenê wê qeza bike ji bedêla wê rojê ve wê di meha rojî bigirê. Fe divê yek heyş xwe hebê mesela şehwê ino bi roj nêzîkî pîreka nebê. We illa yanî hukmê wî na giran e di yanî di şerîetê de divê di meha Rojî bigire, Xwedê Teala gotiye, Wekulû weşrebû hetta yetebeyyene lekumul xeytul ebyedu minel xeytil eswedi minel fecr thumme etimmus siyame ilel leyl we la tubaşiruhunne we entum akifune fil mesacid. Yanî nêzîkî pîreka nebin di meha Remezanê de ew wextê ku hûn di îtîkafê de bin. Ya dî jî Emma wextê ku dibêje çû cem pîreka xwe, xwe ji bîr kiribû. Ew na ew jî nayê na fitrê qiyasen ser xwarinê û avê. Yanî ji bîr kir in wella di rojiyê de ye. A dî jî mesela istimna ew jî di fitrê nê ew el-ade sirriye weke nav nav lê dikin. Hedîsê de hatiye dibê kana Resûlullah sallallahu aleyhi ve selleme Di vir de hedîs daye xuyakirin, hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam, ino ew çi çi tiştê ku şehwê biherkênê û av, elmenî, peya bû wê wê ji rojî bikevê û rojiya wî ne dişkê. Li cem pîreka, li cem jinê heyd û nîfas. Wextê ku pîrek Keta heydê de dewra şehrî ew uzr uzr dît welew beriya fitarê bi deqekê bê ku dît ew roj rojiya wê lê dişkest û divê ji wê bifitirê û ji rojek dî wê qeza bikê. Fe wextê ku pîrek dewra şehrî dît çê nabê nêzîkî îbadata bibê. Pîrekat heyda de, pîrekat nîfasê de yanî piştî wîladetê evna çênabê xwendina Quranê çênabê. Mesil mushaf rajê Quranê çênabê. Limêj çênabê. Rojî çênabê bigirê ji ber ku ne tahir a. Tewaf Dora Kabê ev hemû mehzûrat in ser pîreka ya di heyda de yan ya di nîfasê de. Taban Pêxember dibêje aleyhî selat weselam hedîsa ku Ebu Seîd rîwayet kiriye gotiye Pêxember gotiye aleyhî selat weselam fil mer'a ve qed su'ile an nuqsanî dînîha qale eleyse îza hadat lem tusallî ve lem Tasum, yanî ew hedîsek pêxember hebû aleyhî selat we selam, belkî ne girêdayî ye bi mijara me ve, welakin ino bi îtîbar cuz'ek jê hate gotin em ê bi timamê bibêjin, dibêje ino pêxember gotiye aleyhî selat we selam naqîsatu eqlin we dîn ser pîreka gotiye. Teban mesela naqîsatu eql Ew dîn, weke di hedîsê de hatiye, ev ne ne tenqîsa ew kêmayî ye ji pîrekê re, welakin Pêxember aleyhî selat weselam daye xuyakirin tebîeta pîrekê. Ino pîrek yanî bêhtir canibê atifî wê hukum dike. Bêhtir muteesir e yanî bi mesela atîfê. Û ev jî tiştek yanî Xwedê Teala daye pîrekê heger ku ne wilo bana tebîeta pîrekê ti carî heyat berdewam nedikir. Ji ber ku ku pîrek yanî wek zilam gelkî biaqil fikirî bana wê daîmen heyat wê daîmen îstîdam hebana. Daîmen wê yanî îxtîlaf ra'î tê wê hebana. Fe pîrek Canibek atifî tê de heye, ew canibê atifî weke dibê taxî ye serê yanî bêhtir îhtîkam dike di mesaîla de bêhtir li canibê atifî. Meselen em ê bêjin meselê mirinê de meselen ana zilam wê herikê wê çê wacîbatê xwe kê wê çê tirbê kolê wê çê pîrek heme digirî yanî ew Yanî muteesir e bi canibê atifî bêhtir di canibê eqlî de yanî. Fe evna ne kêmayiyê ji pîrekê re û û sidqen heger ku ev canibê atifî, aliyê atifî heger li cem pîrekê ne ne wilo xurt bana û atîfa wê zora eqlê nebiribana yanî sidqen heyat berdewam nedikir. Yanî mîsalen carna pîrek zaroka xwe paqiş dike ew dixeyirêne jê re. Bîkun bavê zarokê bi xwe rûniştiye, dibêje diya zarokê dibê dibê îf ev bêhna pîs te yanî te vekir te te ez fetisandibe. Yanî ew pîrek. Yanî qey naesirê û zaroka xwe paqij dike û destê xwe dide wê pîsiyê yan wa fedalatê wî na. Bel wek yekî alimekî digot, digot belkî li cem wê na dibêje ê wella bêhna wê jî bêhna miskê jî xweştir e. Yanî li cem wê pîrekê. Çima? Atîfa wê wilo ye. Ev yanî kezeba dê dê ye. Fe heger ne ew canibê atîfî bana ew yanî Zarok nikarîbû bi wacibê wê zarokê rabê. Gotiye evna naqîsat û eql di vî alî de ne ku kêmayî ye jê re welakin atîfa wê ne xurttir e. Ya di dua gotiye naqîsat û dîn, naqîsat û dîn çi ye? Gotiye Pêxember aleyhî selatu weselam weke di vê hedîsê de gotiye, Eleyse îza hadat lem tusellî we lem tasum, fe ev dibe kêmayî di dînê wê nade, yanî ne bi timametî ye, rojiya wê jê dişkehê pîrek, heftîkê rojî nagirê, heftîkê dûrî li mêjê dikevê, heftîkê çênabê rajê Quranê, heftîka heger kêmtir ew zêdetir dûrî va tişta dikevê. Ji ji tiştê ku difitirênê jî ew dibêjin el-cunûn we-ridde. El-cunûn we-ridde. Teban însanek meselen sara pêr çêdibe û bi rojî bû Ev sara ne di destê însan de ye, haletekî ye, haletekî sihî ye tê însan, haletek nexweşî ye efwen. Wextê tê însan belkî yanî tirbêlê bajorên yan bikevê bi xwe nahsihê. Yanî însankî min nas dikir rehma Xwedê lê bê, carkê bi tenê li malê ye, dilê bihorî ye, Ev sar pêr çêbûye, zistan bû, sope pêxistî bû, nêzîkî sopê bû. Wextê ketiye, destê wî ketiye ser sopê de. Destê wî na kamil şewitiye. Heta ku zarokê wî na li li metbexê bêhna yanî goştê biraştî dikin. Yanî bêhna şewata destê wî derketiye çiwa wana heta ku hatine pê ve meyzandina wa destê wî bi sopê ve ye û şewitiye bi xwe nahsê. Fe evna jî rojiya wî na wextê ku dilî borî ixma ewna rojiya wana dişkê we bi talî divê rojekî dî qeza bikin. Dimênê a talî mesela er-ridda. Er-ridda ew însanê ku ji dîn derkevê. Wel-îyazu billah meselen di rojiyê de kufrî kir. Mucerred kufrî kir, ew ji dîn derket. Ne bes rojiya wî fesidî, ji dîn derket. Fe hinek hene me'el esef elesas bi rojî ne, elesas belkî mêj dikin, tê bibîne tiştekî aciz bûn, te dît kufirî. Rebbê te wilo û Xwedayê te wilo haşa û Nebiyê te wilo û yan istihzayê bi ayetê Quranê bike yan istihzayê bi pêxember bike aleyhî selatû weselam yanî ev hemû dibê ridde wî ji dîn derdixe. Û ber gelek hinek ulema gotiye ew însanê kufir dibê heta pîreka wî jê tê berdan. Fe ev çilo ev însanê hanê yanî devî digerê ku haşa sixêfa bike Rebbil Alemîn, Xaliqê erd û ezman, Xaliqê wî ne, Xaliqê ku ê ku tu çêkiriye, tu ne tiştek bûyî. Hel eta alel însanî hînun mined-dehrî lem yekun şey'en mezkûra. Yanî beriya 100 salî em evê sax îro li ser erdê em li ku dê bûn? Lem yekun şey'en mezkûra, Xwedê Teala tu çêkiriye, îro tu tê tu xwe dikê yanî wel'iyazû billah tu xwe kufr dikê, tu sixêfa dikê Xwedê Teala. Fe evna jî ewîna ji dîn derdixê we bi talî rojiya wî jî dişkehê û divê ev hukmê vîna çi ye? Teban rojiya wî şikest, divê Rojek dî qeza bike, divê şehdebûna xwe nû bike, carke dî ji ber ku kufr ne wek guneh e, tu bêjê estexfîrullah, tu îstixfar bike û gunehê te pê efû dibe, na na. Tu tê şehda xwe nû bike ji ber ku tu ji dîn derketî, wextê te tu kufirî yan te tu kufir bûyî. Tê bêjê car dî eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah, tu ji dîn derketî we keennu tu nû ketî dîn de. Tê şehda xwe nû bikê ji bo xatirê tu vegerê dîn. Ji ber ku ev bû halet ridde. Hinek dipirsin dibêjin dibê ma çixare hukmê çixarê çi ye? Taban berî niha jî me da xuya kirin çixare muftir e û ê ku xeyrî wili ulo bêjê ti delîlî wî na nîne inu çixare ne muftir e. Hinek hene karin men'a xwe ji xwarinê û avê bikin ji fecrê heta mexribê lê nikarin men'a men'a xwe ji çixarê bikin. Me'el-esef hinek hene wellahî têne mizgeftê fitarê. Nayê derbas nabe li ji derve disekinê. Heta ku mala azan bide Allahu Ekber te dît ewilî ser çixarê fitirî. Yanî hingî wilo miştaqê çixarê ye. Fe ji ber wilo çixare muftir e. Çixare mewadê muxedir tê de ne, nîkotîn tê de ye. Ev mewad dikeve xwîna însan de, dikeve cismê însan de, dikeve laşê însan de. Meselek heye ser mesela iftarê û mesela mijara me îro ser mufetirata ye. Hinek hene wextê ku mala azan da, azana fecrê go Allahu Ekber qut nabin ji xwarinê. Hê yan çixara xwe dikemilênin yan avê divexwin piştî azanê his dikin ev na difitirin. Bere zanibê ku difitirê û roj ew roj li qeza ket sukura wî nada. Ji ber ku mucerred azan his kir go Allahu Ekber ew bû kete wext de. Fe wextê ku kete wext de çênabê te yanî rabê ew hedîsekî dibêjin yanî hedîsekî daîf e dibêje dibê îza kane fî yedî ehedîkum îna Fela yeda'hu hetta yeqdiya hacetehu, Dibê wextê ku qedah destê te de bê û hisa ezanê kir nedeynê heta ku têr vexwê, heta ku jê têr bibê. Teyb baş e, belkî heta taliya ezanê jî, belkî piştî ezanê jî hê têr nebûye. Fe ev ev hedîs daîf e, ulema gotiye heta behsa rojiyê jî tê de nehatiye kirin û û ya sisiya heta ku sehîh bê jî hedîs ne di ezana duwa de ye, di ezana ewil de ye. Ji ber ku di wextê Pêxember de aleyhî selatû weselam du muezzin hebûn, Bîlal hebû û Îbnî Ummî Mektûm hebû. Pêxember digot aleyhî selatû weselam wextê ku hûn weke aniha dibakin el-îmsak, dibakina îmsakê Tê bixwe vexwe yanî piştî imsakê jî bi bi hinekî tê bixwe vexwe tu men'a xwe nakî. Lê kengî ku Allahu Ekber xwarin bê av devê te de bê divê neçê xwarê divê tu bavêjê ji bo xatirê te nefitirê. Em wilo em hatin Dawiya xeleka xwe îro ji bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Hûn bimênin di xweşiyê de Xwedê Teala rojiya we qebûl bikê. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.